Dem baş xwendekarên hêja û delal, îro em dîsa bi hev re ne waneyeke nû û agahiyên nû. Em hîna di beşê xwe yê sêyemîn de ne, li vê dekê em diyar e waneya xwe yê a hefta de waneya avhewa û karîgerên wê. Li vê dekê dema gava ge em li em bêjin bernameyekî ê avhewayê temaşe dikin. Ne? Ev sembolên cem e hene yek lê dinare dibêjî ka ev çi ne? Ne? Li cem e ev sembol hene tu dibêjî ka ev çi ne? Gelek ji wa hene hin dijî hene. Li vê dekê em dinerin ka ev ev sembol çi ne? Ev çi ji me diyar dike? Tamam. Yan gava dibêjin rewşa hewayê sibê rok e yan rewşa hewayê sibê baran e yan bêjin dibêje ewr e. Li vê dekê ev qat tişt ji ku de hatine. Ev lêkolînên li ser avhewayê çêkirine. Li vê dekê avhewayê me beriya niha jî di waneya xwe borî me nas kir ew guherînên di avhewayê de di qatê ê perçeyê qatê gazê de çêdibûn di perçeyê kemîn de çêdibûne. Ev em bêjin heme hat naskirin, lêkolîn ser hat çêkirin. Li vê dekê jî ev rewş, ev avhewayê bandoriyê li çi dike, li çalakiyê mirova dikin, li wek em bêjin li karê mirov dike, rojane, bi sala jî heme lê dike. Ana em ê nas bikin li cem e avhewa çi ye, rewşa hewayê li cem e çi ye. Li vê dekê avhewa çi ye? Dema gava gitî dibê avhewa. Ne? Dibê avhewa, avhewa çi ye? Ew rewşa hewayê ye ji kengî de ye di demekê dirêj, ji demekê dirêj, ji bîst û ji 35 sala û dirêjtir pêk tê. Em bêjin 35 sala dirêjtir. Demekê dirêj, tamam? Demekê dirêj 35 sala û cor ve her em jê dibêjin avhewaya vê herêmê em bêjin avhewa germ e yan sar e yan jî hênik e. Gava em bên yan bê rewşa hewayê. Rewşa hewayê çi ye? Rewşa hewayê ji bûyerek dem kurt e. Ana a vê dekê me got demek dirêj e, bûyera avhewayê demek dirêj e. Ji vê dekê me got 35 sala û zêdetir em jê dibêjin avhewayê an rewşa hewayê demek Ji bûyerekê dem kurt ji mesela em bêjin wek danek rojê êvariyan a bi rojê heftiyekê rojekê du roja li vê dekê çi bûyer ji germahiyê ji dewsînê ji ba baran be çi bûyera di avhewayê de çê dibe li vê dekê em jê dibêjin a di demekê kurt em dibêjin rewşa hewayê temam a em bêjin rewşa hewayê çi ye demek kurt e. Demek kurt e, me got avhewa bûyerek, bûyere ê bûyerekê dem dirêj e, 35 sala û zêdetir e, germahî, dewsîn, ba ev wek em bêjin çi tiştê hêmanê avhewayê hene. A rewşa hewayê em bêjin çi bûyerê dem kurt, ji danekê heta heftiyekê germahî be, dewsîn be, ba be, em jê re dibêjin çi? Rewşa a hewayê. Temam? Naxwe li vê dekê me nas kir avhewa cem e çi ye û rewşa hewayê li cem e çi ye. Li vê de ana cem e hêmanên avhewayê. Çi hêmanên avhewayê heye heta ku tu dibêje li vê dekê avhewayê yan rewşa hewayê. Cem e çar hêman hene germahî. Dewsîn, ba û hêyîbûn û tîrbûn. Temam ceme çarin germahî, dewsîn, ba û tîrbûn û hêyîbûn. Temam ev her çar çi ne? Her çar hêmanên avhewayê ne. Ê em bêjin em karin gava gi tiştekî ji va çê bibe em dibêjin yan hewayê avhewayê yan jî rewşa hewayê ye. Temam li vê dekê em bên karîgerên ku bandorê li avhewayê dike. Çi karîgerên ku bandorê li avhewayê dike? Li vê dekê çar karîger hene li cem me. Destpêkê em bên cih li gorî hêlên pehnayê. Ana li vê dekê me nas dikir. Goga me cîhanê ne hêlê pehnayê cem me hebûn. Ê sereke me got nîvqatbir bû, rêgeha kevjal, rêgeha kar, Li cem me giroverên çemsera ya bakur û ya çem giroverên çemsera ya başûr jî û xala çemsera bakur û xala çemsera a başûr. Tamam li vê dekê me nas kir. Pêlê hêlê xwe pehnayê me nas kirine. Rok dema go girok li erdê dikeve ev hêlên pehnayê li vê dekê li nîv qat birê çawa ye? Nîvqatbirê em zanin li vê dekê tîrêjên rokê tîk in. Her bi jor ve here temam yan bi jêr jî here ew tîrêjê rokê li cem me çawa dibin? Xwar dibin. Xwarbûn dikeve wa tîrêja. Her em bêjin her ti nêzî herêmê. Nîvqatbirê be li aliyê nîvqatbirê be ev herêm germ in. Tamam? Herêmê nîvqatbirê germ in. Her bi aliyê jor ve diçe vê dekê ew herêm çi ne? Herêmê sar tê. Weke ana em zanin herêma çemsera herêmên sar in. Her bi aliyê vê dire ana li vê dekê jor em zanin herêma hênik e. Me diwaneyê xwe dî birbûn. Tamam? Ji ber çi? Ji gola hêlê li gorî hêlên pehnayê me naskirina xwe ê li aliyê nîvqatbirê li vê dekê em bêjin çawa ne? Germ in û şiliyayê pir e jî. Tema her dibijor vidire sar dibe sarbûn bêtir dibe ji ber ku tîrêjên rokê li vê dekê xwar dibe. Tema em herin a di dua rû erd. Li vê dekê rû erd ji du hêlan bandoriyê li avhewayê dike. Yek jê bi bilindahî û yek jî jê bi alî. Li vê dekê bilindahî jî û alî. Çawa bilindahî? Li vê dekê her got ji asta deryayan ber bi jor vidire Germahî kêm dibe. Her tu ji asta deryaya ana li vê de kêlce me ev asta deryaya ye tamam. Û ev jî bejahî ye tamam. Her got ji asta deryaya ve ber bi jor dibe çi dibe? Li cem germahî kêm dibe. Tamam. Li vê de dibe her 150 mitreyî tu bi jor bidire yek pile germahî yek pile silîsyum çi dibe? Dadikeve kêm dibe. Tamam. Me naskirina xwe ana bilindahî. Li vê dekê alî. Çawa alî bandoriyê li em bêjin li avhewayê dike. Divê qontarê çiyayan ê beramberî deryayan li wê dekê barana wê zêde re û ê aliyê din ê aliyê din çawa yê barana wê kêm e. Çilo li vê dekê ana cem e ev em bêjin çiya ye. Tamam. Ev jî derya ye. Li vê dekê ev kontorê beramberî Li vê dekê beramberî deryayan çawa ye? Barana vê zêde ye. Di her wek em bêjin tu dûrî deryaya dikeve barana yê çawa dibe? Kêm dibe. Tamam? Li vê dekê ev rûerd bi vî awayî bandoriyê li avhewayê dike bi bilindahiyê û bi aliyê. Tamam? Em herin a sisiya dûrbûn û nêzîkbûna ji deryayan. Dûrbûn û nêzîkbûn ji deryayê li vê de jî hat xuyakirin. Dema ku ge herêmê nêzîkî deryayan e. Çawa yê em hemû zanin herêma gava gi nêzîkî nêzîkî deryaya ye. Çawa yê avhewayê çawa yê û li wê dekê wê hênik bin jî barana wê zêde be. Tamam? Bandoriya em bêjin a deryaya lê dikin. Naxwe me nas kir. Cihê nêzîkî deryayan çawa yê hênik in û barana wa zêde ye. Çiqa tu dûrî deryaya here çi dibe? Germahî bê bêtir dibe, sermahî jî bêtir dibe û barana wê jî kêmtir dibe. Temam? Li vê dekê cihê nêzî deryayan çi ye? Baran bêtir e û pileya germahiya wê hênik e. Çiqas tu dûr dikeve li cem me çi dibe? Sermahî û germahiya wê zêdetir dibe jî û barana wê kêm dibin. Temam? Ev me nas kir jî dûrbûn û nêzîkbûna ji deryayan. A çara şepêlên deryaya. Li vê dekê peravên nêzî şepêlên ê germ li vê dekê çawa ne germahiya wê û barana wê zêdetir e. Li vê dekê ev em bêjin deryayê ne ew peravên nêzîkî va deryayan dema ku şepêlên germ tên ew perav çawa dibin germbûna wê û barana wê zêde dibe temam lên dema ku ew peravên nêzîkî cê şepêlên sar bin çawa dibin vê dekê hênik û barana wê kêm dibe temam ew perav hênik dibin û barana wê kêm dibin temam li vê de şepêlên sar jî çi dibe sedema em bêjin sed çêbûna çolistana çima ji ber me got dihêli baran kêm dibin. Gava gisar dibe, çi dibe li cem e? Dihêlin baranê kêm dibin, dibe sedemek ji çi? Sedeme em bêjin çolistana, wek çolistanê Keleharî û a Etkama. Tamam? Li vê dekê ev em bêjin ê şepêlên deryaya vî awayî bandoriyê li avhewayê dike. Tamam? Naxwe me nas kir karîgerên ku bandorê lê dikin çar bûn, cih li gorî hêlên pehnayê, rûerd bi di awaya bandor dikir bi yek jê bilindahî jî û yek bi alî dûrbûn û nêzîkbûna ji deryayan a çara jî şepêlên deryaya. Temam? Li vê dekê guhertinên di avhewayê de çêdibin. Çi em bêjin sedemê gi bandoriyê gitikê gi avhewaya me gi were guhertin. Li vê dekê wek em bêjin çalakiyên mirovan rêjeya gazan di qata gazê de tê guhertin dihêle çi çê bil ceme guhertin di avhewayê de çêdibin. Li vê dersê sedem ceme hene gi dihêle avhewaye ceme were guhertin. Destpêkê qirêjî. Qirêjiya ku mirov gi çêkiriye. Çi qirêjiya hewayê be, çi qirêjiya axê be, çi qirêjiya. Em bêjin a avê be çi dike? Guhertinê em bêjin li ser avhewayê dike. Li vê de dema ku hewa qirêj dibe li cem me gelek diyarde çêdibin. Wek diyardeya a goga germahiyê li cem me baranên bi asîd çêdibin. Temam? Tenikbûna qata ozonê cem me çêdibin. Ev heme çi girêdayê çi ye? Girêdayê qirêjiya a gi mirov tê çêdike bandoriyê li bejahiyê dike, li avhewayê dike. Li cem me ev wek em bêjin sedema serekeyî jî gi avhewayê tê guhertin. Li cem me li vê dekê birîn û şewatan daran. Birîn û şewata daran dema ku giana vê. Temam dema ku te şewitandin yan jî te birandin li vê derê çi dibe jîngeh hevsengiyayê xera dibe temam li cem me hewa xera dibe qirêcî dikeve hewayê de dikeve axê de hevsengî di jîngehê dinamîne xera dibe temam tiştin dijî guherînên di avhewayê dikil li cem me Erdhej heye û volkan heye. Dema ku volkan çêdibe, mane li cem qirêjiyekê çêdike. Dema ku erdhej jî çêdibe, dî jî ew jî dike çi? Sedemek dibe sedemê qirêjbûnê, bandoriyê li avhewayê dike. Naxwe li vê dekê jî sedemên guherînan avhewayê me nas kir, sisê ne, qirêjiya ku mirov çêdike, birîn û şewatan daran, li vê dekê jî erdhej û volkan. Di waneya xwe de îro me nas kir avhewa çi ye, rewşa avhewayê çi ye. Li vê dekê me nas kir hêmanên avhewa çi ne ê sereke, karîgerên ku bandorê lê dike û sedemên guherînan avhewayê. Em giyan dawiya waneya xwe ez û we ana bi hev re me yê pirsên nirxandinê çareser bikin. Me dêne ser rûpela 118 a yekemîn pirsa yekê çi cudahî di navbera rewşa hewayê û avhewayê de heye? Me got avhewa bûyera demdirêj e ji 35 sala û dirêjtir e. Rewşa hewayê bûyera demkurt e ji danekê rojê yan heftiyekê pêk tê wek dewsîn û germahî ba wana. A di dua çima herêmên dûrî deryayan zuhayê û germtir in an jî sartir in? Li vê dekê me got. Dûrbûn û nêzîkbûna deryayan çi ye? Gava çiqasî tu dûr dikeve li vê dekê baran kêm dibe ji ber ku derya çi dike mane derya dihêle ewr çê bibin li cem e ew gava rok lê dikeve ew hilma derdixe li cem e dike ewr ewr dihêle baran çê bibe li cem e hênikbûnê dide av hewayê û barana zêdetir dike çiqas dûr bikeve vê de cem e çi dike germbûnê û zuhabûnê bêhtir dike. Temam a sisiya gelo di çawa guherînên avhewayê kêm dike. Li vê dekê em em bêjin em sînorekî deynê ji qirêjbûna ge mirov çê dike wek em bêjin tiştê enerjiya a ba a hewa a avê a rokê em bi kar bînin em şewat û birîna dara em nema çêkin li vê dekê li cem me em vê dem me got guherînên avhewayê de em karin çarakê jêr bibînin. Temam em giyan dawiya waneya xwe û pirsên nirxandinê jî me çareser kir û dibîn di xêr û xweşiyê de.